Li vir te got Dilbixwîn soz. Eger yekrêziya Kurdî çêbibe ez ê herim li Qamişlo li daholê xim û govendê bikim. Û govendê bigirim. Te hem li daholê xist hem jî govend girt diktor. Spas bo Xwedê, spas bo tevgera me siyasî, spas bo miletê Kurd, spas bo Rûdaw, spas bo te. Sax bî. Ku min karîbû ku ez soza xwe bi cî bênim. Û ew cihê kêfxweşiyê bû, tevlû ku cihê dan û standinê bû, lakin ez kêfxweş bûm ku min soza xwe bi cî anî. Diktor ev vîdeoye em vîdeoyê temaşe bikin. Belê. Xweş bû doktor te. Li Parka Azadî bû li Qamişlo. Te dît ew soz me berî niha miletê xwe re da. We elhemdulillah cihê serbilindayiyê bû ku mirov karibê wê soza xwe bi cî bênê. We hêviya min ji Xwedê ew e jî ku her gav em karibin wan sozê xwe em bi cî bênin. Tiştekî belkî dost, hevalê me niha wilo li ekranê televîzyonê temaşe dikin, belkî hest bi wan re nayêne xuyakirin, carna hest nayêne tercemekirin. Lê hestê min gelekî bilind bû, gelekî xweş bû, ew rojeke dîrokî bû ji min re yanî. Ev e tu li daholê jî dixî doktor? Belê. Ev bira doktor daholê xijî pişt re werin cem me. Aha, tamam. Doktor, Wellahî min nizanibû tu zanî li daholê xî û zanî. Ez nizanim lê xim, lê ji bo Kurdan min lê xist.